Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Eger Xwedê hez ket dê behsî mafêt cîranî li ser cîranî keyn. Ka Xwedê Teala çi dibêjît derheqê cîranî de û Pêxember aleyhissalatu vesselam çi nîşa me didin. Rabbil alemin azze ve cel emir diket, We'budullahe ve la tuşrîkû bihî şey'a. Yanî îbadetê Xwedê bikin û şirîka bo Xwedê Teala çêneken di çi tişta de. Ve bîlwalîdeynî îhsana û digel deybavê xwe di baş bin û qenciyê digel deybavê xwe bikin. Ve bîzîlqurba û digel mirovê xwe di baş û qenc bin. Welyetame welmesakîn û digel êtîma û digel feqîr û hejara digel wana jî di baş û qenc bin. Welcarî zîlqurba welcarîl cunubî û Xwedê Teala fermanê li me diket ku em digel cîranê xwe jî di baş bîn û digel wana jî di qenc bîn û qenciyê û başiyê digel cîranê xwe bikîn. Wessahîbî bîlcenbî webnîssebîl û digel xêzanê xwe jî di baş bîn û digel mirovê di rêvîng jî di baş û qenc bîn. Wema meleket eymanukum û ew ê di bin destê me ve em digel wana jî di qenc û baş bîn. Rebbil Alemîn di vê ayetê de li destpêkê behsî çi kir? We'budullahe we la tuşrîkû bihî şey'a. Behsî heqê xwe kir, mafê xwe kir ku mirov îbadetê wî bikin û çi şirîka bo wî di çi tişta de çêneken. Di gel hindê behsî hindek mafê dî kir. Êk ji wan mafa, mafê cîranî ye. Ku tu di gel cîranê xwe yê baş bî û di gel wan yê qenc bî û qenciyê di gel cîranê xwe bikî. Û hatina van mafa di gel mafê Xwedê Teala ku behsî tewhîdê diket, ev mafê tenê di gel mafê Xwedê hatin, bîme'na ev mafê tenê jî gelek mezin in stoyê me de û lazim e em qedrê van mirovê tenê bigirîn ew ê di Xwedê Teala di vê ayetê de behs kirî û mafê mafê di wan li ser xwe rakîn û di gel wan di baş û qenc bîn. Pêxemberê Xwedê eleyhî selatu weselam dibêjîdin, Ma zale Cibrîlu eleyhî selam yusînu bîl carî hetta zanentu en ennehu seyuwerrithuhu. Dibêjît berdewam Cibrîlî eleyhî selam nesîhet û wesiyet li min kir bi cîranî, hind wesiyet kir, hind wesiyet kir heta dimayîkê min hizir kirî ku ev cîranê henê heger mir, heger mirov mir ev cîranê he dibîte warisê vî mirovî, di malê vî mirovî de dibîte xudanbar û pişk, Heger vî mirovî kesê xwe nebî. Yanî hin Cibrîlî wesiyet başiya digel cîranî kir, Pêxemberê Xwedê got min hizir kir, dê cîran bîte warithê mirovî û dê malê mirovî piştî mirina mirovî bi wî jîk mînîtin. Û Pêxemberê Xwedê eleyhî selatu weselam emir dikedin ku îmana mirovî ya timam nîne, îmana mirovî ya kamil nîne eger mirov eziyeta cîranê xwe bikedin. Pêxember eleyhî selatu weselam emir diket, Wellahî la yu'min, wellahî la yu'min, wellahî la yu'min. Sê cara Pêxemberê Xwedê eleyhî selatu weselam dijît ev mirovê hev baweriya wî ya timam û kamil nîne. Qîle men ya Resûlellahî? Gotê ew kî ye ey Pêxemberê Xwedê ew ê îmana wî ya kamil û timam ne? Qale ellezî la ye'menu carehu bewaiqehu. Ew mirovê cîranê wî, cîranê wî, Di êmin nebin ji nexweşî û eziyetê di wî. An ku ew mirovê eziyeta cîranê di xwe diket û nexweşiyê digihîndê, îmana vî mirovî ya kamil û temam nîne. Ji ber hindê mirovê bisurman divêt heqê cîranê di xwe li ser xwe raket û heqê di wana eda ket û digel wana yê baş û qenc bîdin û başiyê digihînde wana û eziyeta wana neket û zerarê negihînte cîranê di xwe. Welhemdulîllahî Rebîl alemîn. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.